Rast e se hevalên dilsoz û wefadar in, lê bo kesên ku re se jiyan e û rê nîşander e. Lori Burnson berî 25 sal e bînîna çavên xwe ji dest dan. Wê sayekî hey rê nîşander e bo wê ku navê wî kiriye Captain. He is Ev gelekî şîrîn e xweştevî ye kêfa min tîne. Tu dizanî ku kuçika ne tenê ji bo çavên te ne. Mebesta min ev dil û canê te ye, ev dibin perçeyek ji bo te. Ji ber eger ev digel te nebin tu dê ciyawazî bibînî. Hejmareka sayan li rêkxistina Guide Dogs of America ji dervey bajêrê Los Angeles dihêne hin û fêrkirin. Xudan û se di gelêk hêdî hêdî birêve diçin. Pêngav pêngav xwe ji astenga didene paş wekî otombêlan. Me tiştekî hey dibêjine buffer zone yan jî tuxîbê parastî. Eger trompêlek gelek nizîk bitin metrekê bo sê metran ramana wê ew e gelek nizîkî wê tuxîbê parastî bû. Seg dê ne aram bit û rawestit. Bahra pitir ya awsayên dihêne rahêrankirin ji corê Labrador Retrievers û Golden Retrievers yan jî têkel. Ew dihêne taqîkirin da piştrast bibin ku vansa rewiştekê aramiyê hey. Rê dihête dan avsayên rê nîşander biçine wan cihan yên ku qedexeyek giyanewer biçinê, wekî di firokan de an jî di şemendefiran de. Sayê Pamela Metz Franklin ev hebû mawê çar salan e digel wê. We travel a lot together. Em pêk ve çîn geranê, heker ew li gel min bit, bo min sanahîtir e heker ez bi tinê bim. Ev ji piştî du salan e zelamê wê mirî, parîkariya wê kiriye ku rewşa wê her baştir bimînît. He made me. Min neçar dikit spêdêzî ji xew rabim û çavê xwe bidim wê û pişîka. Û ewel min dikit ez rabim û bilivim û çalak bim û jiyana xwe birêve bim. Rêkxistina Guide Dogs of America bi yekgirtin digel rêkxistineka dî sayên xizmetkar pêşinyar dikin û ev saye ji layê xwebexşan ve yên hatîne rahênankirin da ku bizanin çawan harîkariyan zarokên nexweşiya atizm hey bikin û hindek sayên dî harîkariya şervanên dêrînên kêm endam bikin. Hindek ji wan sayan yên hatîne fêrkirin bi harîkariya zîndaniyan. Peydakirina du çavan bo kesên kor e, digel hevalekê xweştivî. Li ser hindê ra ku teknolojiya serdem ji bo kesên xwe da pêdawîstiyên taybet ya harîkar e û rolê say zêdetir dike di harîkirinê de. Monkeys and small horses.